Yasayî ji Silêmaniyê li gel me dibîtin. Kak Azad dem baş, spas bo amadebûna we. Ev şêwazê pişikdariyê di projeyekî de ta çend asayî û yasayî ye? Rêkarên wê yên yasayî hatine cêbecêkirin di pişikdariya destpêkê de? Silav û rêz kak Kawer bo berêzê te û bo hemû bîneran jî. Ez bêjim vî kêşê ya xwe di vî pirsgirîkê li hewalê yekemê berêzê we de ku pirsa petrolê bû di nêvbera herêmê û Bexda ez bêjim bi kêşa va pişikdaran jî yanî welê hatî wekî hikûmeta îtîhadî çawa nevêt herêma Kurdistanê seredarî li gel Milkê xwe biket ku neft û xas milkê hemî hevwelatiyan e. Ji ber hindê min viya bes te'lîqeke biçûk ser ew raporta berêzê we bide. Hikûmeta Îtîhadî qet îltîzama da duwazdeh naket ku şeş dolar hatiye 16 dolaran. Yanî wekî pêzanînek bo berêzê te ku min axîr skala li Mehkema Îtîhadî ser hindê tomar kir bi dax ve pî şêwazekî nexazitin ku ev petrole bo vejandina Herêma Kurdistanê bête bikarîn. Bila bêne ser babetê serekî kak Kawer. Tabiî berêzê te yanî gotî ku li di nav van projeyan de ku bi dax ve di bin nav û nîşanê mustesmir yaxud qanûna weberhênanê de şêya ew biradere wekî berêzê te got. Teb'en tu bêy her kompaniyekî yaxud şerîka da bimezrênî li herêmê Kurdistanê bitin yaxud li Iraqê te qanûnekê Qanûnê jimare 21 ê sala 1997 e, baş e, ku li tinê ez bêjim li 2004 ê ji balbirêvimer ve tedîlek hate kirin. Taban bila biçîne ser vê qanûnê de. Te li qanûnê şerîka jimare 21 ê sala 1997 ê tesnîfê şerîkatayê heye. Şerîke şerîkatit emwal e ku êk ji wan zomnê wan şerîka musaheme ye ku vê gavê bi navê projeyên cuda cuda û çavîland û kompanyanalî şiya xelkekê zor rabikêşitin û îdîayekê zor biket û me qanûnê şerîkata şerîkatit eşxas dihên mesela meşrû'ê ferdî ye ev ji esûmê wan kes e. Li qanûnê şerîkata Iraqî de li madda şeş de hatiye ku behsê pênasa qanûnê damezrandina şerîka musahemat ket dibêjitin naçê bit Ji pênc kesa kêmtir bitin. Kêşe nîne tu ji pênc kesa zêdetir bit bes naçê bit pênc kesa. Tabiî me li vêrê de kak Kawar me dît îdîayê gelek hindê kir û bi rêka mekîna îlamiyê xwe xelkek xoşbawer bûye. Yanî me li qanûnê de kak Kawar dibijitin xelkê hebûye sehmê kirrî bê ku bizanitin yanî ev eqde naveroka wî çi tê de. Tu ji bîr neke wextê tu têye terîfê yaxud pênasa qanûnê şerîka bikî, şerîkata bikey, damezrandina her şerîke bi navê xwe bi xwe navbera elif bit yan bada bi rêka eqdekî ye. Baş e, ev e nehatiye girin li gel şerîke, li gel kompanya Çavî, ev rêkare hatine girtin li pê li aliyê kesên ku pişikdar bûne? Yanî min ew ê dezgehê ragihandinê ku li vî demê îcraatê qanûnî li ber hatiye kirin. Min dîtiye xelkekê heye gotî min îmza ser eqdê kirî bê ku naveroka eqdê bizanim. Yanî me li qanûnê hey dibije te înnel bi cehl bil qanûn la ye'tebir uzren. Min min nezanî li qanûnê bo te uzr nayê te danan. Û vê gavê te eqd te îmza naveroka wî tu nezanî hiqûq û wacîbatê te çi ye. Bi ca kak kak Kawar bi rastî bêjim Tu berê xwe bidê ewê berezê te gotî. Bro kêşa vî kesê çi daye? Yanî tu ji bilî xapandina xelkî û vekêşana wekî berezê te gotî, qanûna şerîka Iraqî de tu şê her şerîkeke meşrû ferdî dabimezrênî reismalî wî bi milyonekî bit. Çi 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 muşkîle nîne. Te vê şerîkekî damezrênî ewil car diçî Diçe jûra bazirganî, di bi xwe navekî hiciz key, baş e. Piştî hicza îsmê, diçiye tomarê kompanyan, yanî her parêzgahekî de musecil şerîkat heye. Piştî ev nave bête hicizkirin, new'ê şerîka, şerîkê te ka çi ye, neşatê bazirganiyê te çi ye. Di bi milyonekî li gel tehîdekê mihamî û muhasib, piştî hingê komelek îcraat in, vê di keşfê meqerê ofîsê kompaniyê bête kirin. Ew şerîka, şerîkekê biçîk ve hat. Piştî hingê hat. Şerîke ji eşxas kire şerîkê emwal. Baş e. Li vê rê de çi ye ka ka kawar? Yanî vê em qanûnê de dibêjîn xisûme. Baş e. Eger ev e xelkek waî nebûwe layenê qanûnî de. Baş e were tu pisyara mezin li vê rê de ye. Wezaretê Darayî ya Herêma Kurdistanê berî qeyranê, berî qeyrana darayî 2011 bi 2012 milyarha dînara deynê daye, qerzê daye. Baş ez vî wextî de kawata kak Azad vî wextî de çarenivîs masîrê wan pişikdaran dê çi bî? Dê çi kevîte ser wan û dê çi kevîte ser aliyê beramber? Di demekê de wekû te amaje pê kir beşek ji wan hatîne xapandin, girêbest jî nedîtîne û îmza kirîne. Kak Kawer, me li qanûnê de me çareserê heye. Yanî tu vi gavê te eqdek heye. Taban tu wextê behsê eqd key, qanûnê şerîkat jî de esl de îş ser qanûnê medenî bike. Tu te girêbestekê heye. Baş e. Her layeneke girêbestê bit ku îltîzam bi eqdê ve neke te dadgehê teyn. Tabîî. Eger te eqd hebit ew miyar em zanîn unsirê cezaî tê de nebit tu di pena bo dadgehên berayî dibey. Baş e. Min parekê zorê daye kabrayî û îltîzam pê ve nekir, vê tu pena bo dadgehê bey, qerarek li mehkemê derbiçitin, piştî hingê me rêveberetiya cêbicêkirdinê, mudîriya tenfîzê heye li her parêzgehekî de, tu di li dîf emwalê menqûl û eqar ka ew kese ku qerzar e çi heye bi navî wî. Baş e? Vê gavê ew ê berêzê we gotî raportê we de. Eger ev e Wextê şerîka musahim damezrandî tu di sehkeyê ka çend eshûm bi navî wî ne heta tu şê hicizê bavêse. Bes verê te muşkileka di jî hey kaka war yanî ew ê 2017 eger xelat nebim ew eshûmê bi navê xwe bûye yê rabûy yê veguhastî yanî kirîn û firoştinê pê kirî nizanim navê şerîkekî Şems Lu'lu el Bexdad Sema Lu'lu el Bexdad yê tehwîl kirî. Di gavê yanî rastî bêjim me li qanûnê de eger mehkeme yaxud layenê qanûnî de babetê vî çareserê neket bi etherê rec'î ka ew tehwîle çawa hatiye kirin ev ev eshûme li esl da bi navê şerîka nalî bit yan çavîlan bit çikî xelk ser wî esasê beşdarî. Baş e ew xelkê ku beşdar bî di demekê de ye ku wezareta belê dixweş bît wezareta darayî dibêjîtin şerîke Şerîke pê mesûl e nek xawan şerîke. Wate wextê bijîn şerîke temamiya pişikdaran eger bi xawanê wî ve jî bîtin. Vêre de ew qerzên hatîna wergirtin wekû kompanya wata qerz li ser xawan pişkan e jî ew jî divêt wî qerî bidin li bi qet wê pişikdariya xwe. Kak Kak Kawar, ma xwe li qanûnê şerîkat li madda çar de wextê behsê şerîka musaheme dike çi ye? Dibişte te eqdeke nêvbera çend şexsên aha min gotî ji deh kesa kêmtir ne. Şexsê adî bit yan şexsê menewî bit di beşdar ken tesîs kirdina şerîkê û di tehemula çiken yan ev şerîke yan rubhê hey. Qazancê hey yan xesareyê hey. Tebîî ew ê ew ê şerîke damezrandîn esû min di tehemulê her mesûliyetekî bikin yan meselen vija ew cihe hikûmî bitin yan şexsekê adî bitin ku zimma malî em bijnê. Yanî çawa bijî zimma maliyê şerîkê bi tekîd ve ew ê bereze te gotî dê mesûl bitin. Bes li virê de çi kirî yanî çawa bijî. Beşeka wan kesekin beşdar bûne xelkekî asayî beşdar bûye Girêbest jî nedîtiye. Ev halete dê çi lê hên vê mabeynê de? Kak Kakawar, Şerîka Musaheme hey, Ameyê hey, Meclisê Îdareyê hey birayê min, qanûnê şerîkat wextê behs ket, eveyê rabûy Meclisê Îdare bi xwe yê destnîşan kirî, Mudîr Mufawizê şerîkê bi xwe yê destnîşan kirî bê pisyar ji musahema biket. Misahan tişikda xwe vê nizanît yê daxwaza yê daxwazê wî parey xwe diketin ku wekû pişikdar beşdar bûye û danaye û pişt re bi salan qazanc diviyabû wî vegeriyaba ew jî wernegirtiye ew ê daxwaza wê diketin wî wextekî de nizanîn ku qerdar e. Bi Kak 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 var ez teki bijime birayê xwe qanûnê de ferqê beyna rêxra û kompanî çi ye? Şerîke û munazame her duk şexsê menewî ne. Şerîke bo erbaha şûl ket, munazame bo emelê însanî. Ê bira xwe ev musaheme nehatîne munazameka xeyrî tesîs ket. Weye ya ne? Vija ew ê berezê te qesdê min çi ye? Wextê şerîke musahim beşdarî kirîne bi zêdekirdina re'smalê şerîkê, ew ê berezê te gotî. Çike ev biraderê yekemcar ez bêjim şerîka meşrû ferdî hatî. Piştî hingê Sunfê şerîkê guhartî bi rêka zêdekirdina esûmê xwe re'smalê şerîkê. Wextê tu têy. Hey'a amê şerîkê ya xud meclisê îdare bidanî vê tu pisyar ji musahema bikey. Li virê de eve çend sal e ew biradere bi xwe rabûyî bi xwe hey'a am û meclisê îdare û mudîr mufawazê danay bê ve vebgeritin. Ev ev musahîme nezanîne kî ye mudîr mufawiz, kî ne endamêt meclisê îdareyê şerîkê rêvedibet. Bes ew ew ê digotinê carî erbah nîne yan karteke kiriye destê wan ê gotiye wan herin bi xwe melaîba siyar bine melaîba. Heve bi rastî bêjim kakawar ne cîhetê di hikûmî. Baş e tu xelkî hemî jê ve be kakawar bila ez neqdekî ji hikûmetê jî bigirim. Tu wextê têyî deynekê bi mazin milyar dînara bideye mustesmirekî yan bideye her şerîkekî. Te xîtab zemanê hey berezê te tu pêşkeşkarekê aboriyî serkeftî yan di rehna Emwalekî ke yan menqûle yan eqar e. Başe çawa tu rabûyî Wezaretê Darayî te ev hemî deyne dayê? Başe bi milyaraha dînara bê tu daxwaza xîtab zamanekî bike yan rehnekî bike? Bica ez rastî bêjim wekî berêzê te ev babete lazim e ez bo mehkema berêz dihêlim. Xapandin tê de ye, belê di rê tê de ye, di dadgehê sizayî Dosê bibîne. Rê jî tê de biçit. Eger te vêt hiczê emwal û menqûlê bikey, vê tu biçiye dadgehê diberayî û piştî hingê bi rêka daîra tenfîzê hiciz bavê û biçite îcraatê muzayede elenî ew ê li qanûnê tenfîzê hatiye behskirin. Zor spas Rêzdar Azad Doskî, pisporê biwarê yasayê ji Silêmaniyê li gel me bûn. Mandû nebin.